İsal cara ewl li midyada Mêrdînê kurs bi awayekî fermîh têne dayînê kursa zimanê em bêjin kurmanjî û zazakî. Em diçine vê kursê. Cînaf û qartan, cînaf çi bû? Zamîr bû. Qartan Li navçeya Midyata Mêrdînê li navenda perwerdeya gel kursên kurmancî û zazakî tên dayîn. Mesela ez razan. Îsal cara ewl kursa kurmancî bi awayekê fermî tê dayîn û ji bo vê kursê jî bernameyeke resmî hat sazkirin. Belê. Mamosteyê kursa kurmancî Abdulmetin Öner dibêje em hefteyê 2 rojan kursê didin û 30 kursiyerên me hene. Zimanê Kurdî govebûye û yekemîn jî got midyadê me dest pê kiriye venekê şeref û ji me re û em dixwazin xizmeteke wil û me evna jî me dîtiye û em dixwazin vê xizmeta henekê jî pêk bênin ji însanê xwe re û ji milletê xwe re em çiqas xizmetekê bikin em bê şerefe herî mezin ava. Hin kursiyer di saziyên dewletê de dixebitin û ji bo ku xizmeteke baş bidin welatiyan tên kursê. Tabii ki axaftinê berînha jî Kurdiya me zimanê me ez pêzanim. Lê ema akademî goyek bê axaftin xeberdana wêne alfabe nivîsandinê de ya pêşî ya muhîm em wêna de xwehîn dikin gelkê kêfa me hat. Hin kursiyer jî ji bo ku zimanê xwe pêş bixin tên kursa kurmancî. Serî bu nizama kurmancî bê kursê hîn bê kurmancî û akademîk û xeberdana kurmancî neweka heval vênekê akademî jî miho hîn dibe gelek faydeliye. Em kêmaniya xwe em dibînin kurmanciya me hîn bêtir fesîh û zirav û zelal dibî. Wî alî de em bawer dikin ki roj bi roj hîn bêtir xweş û hîn bêtir ev ê kêfa me were. Çawaya zer û kurta. Gerek dîsa ê cuda bê. Di kursê de tevê axaftinê dersên xwendin û nivîsandinê jî tên dayîn. Zere. Dema ku kurs biqede wê sertîfikaya Wezareta Perwerdeya netewê bidin kursiyeran. Bê malbata rûkenê. Zimanê me şîrîn e, zimanê me rûmeta me ye. Divê em vî zimanê xwe baş hîn bivin, baş xeber bidin. Kesên ku ser ziman sekinê gotine ku mer zimanekî hîn bive, divê mere bi wî zimanê îdî xewnan bivîne. Hêvî dikim em bi zimanê xwe her tim xewnan bivîn. Êvara xweş, emanetê Xwedê.